Belê ev 4 sale em îşê seracılıxê dikin. Beriya wî me li derva bi çiftçilixiyê re bacanê reş bîber ê sor me û reşmîş dibû. Ev 4 sale em derbasî vî îşê serayê bûne. Sala talixa datînin. 15 Martê ji me re fîde tên ji Antalya. Sîparîş dixwazin ji me re fîde hazir tên em wan diçînin. Peyre em li wa îşçilxiya wa ye gubrê îlacê benka ve em wan girê didin wan dipêçin. Û piştî ku me danî bi mehekî 40 roja çinîna wa dertê em xiyara wa yanî em diçinînin. Vêga îro mesela va me çinîne xiyarê xwe 10 torbe me çiniye. Ev heftîkiye me dest çinînê kiriye. Hêja nû derketine yanî di Nîsanê de derdikevin. Hetanî Hezîran Temûzê dewam dikin. Sera baş e yanî yekî ku îşî tune be ji xwe re îş îşî wî li devê derî yanî gava ji xwe re pê re uğraşmîş be dolmek sera wî hebe wê ji xwe re îdara xwe gê çima xwe pê saxlamîş bike. Û bi desteka valiyê me tabî valiyê me sağ olsun zehf teşvîq dide me, yardım dide me ji bo seracilixê. Abê em diçin tiştê ku em diçin em bin datîne halê komsoncî hene difiroşin. Em diçîne halê vêga kîloya milyonek û 600 700 hezarî diçe. Sê du roj roja sê ya sê roja carkî em xiyara diçinin. Wala ji xwe ji wextê bîra em tê nayê yanî em biçûk bûn heta mezin bûne vê îşê îşê çolê îşê çiftçîlixê me dikir û ev îsal nêzîkê bîstî sal em hatine vî gundî dîsa em vê îşê xwe dewam dikin. Vî sal şeş heft sal ev seracilix ketiye vî gundî. Yanî tiştekî baş e îşallah wê diha baş be. Îsal vayê me jî dest pê kiriye. Yanî vayê artix hûn dibînin zatan vayê salatalixê me, xiyarê me vayê dest pê kirine hesat başlamiş kiriye. Vêga baş e îşallah em umûd dikin ku wisa wê dewam bike wê baş derbas be. Dîsa jî her tişt artix mîne bexlê xwe de ela.